Hükümeta AKP bi baca ku ji gel digire polisên ku zilim û hovêtiyê li gel dikin xelat dike. Başa polisên artêşa melle di nava 10 salên dawî de çi kirin ku bi pereyên ji bütçeya veşartî hatin xelat kirin. Ji bo famkirina vê rastiyê em tenê li kiryarên wan yên di navbera salên 2002 û 2011 de binêrin. 2002 75 kuştinên ku jer nediyar, 40 kuştinên bêdaraz, 5 kuştinên dibin çavande, 876 işkence û muameleyên xirab, 21612 bin çavkirin, 200 jê rojnamevan 1148 girtin. 2003 5 kuştinên ku jer nediyar, 44 kuştinên bêdaraz, 1849 işkence û muameleyên xirab, 9648 bin çavkirin, 1196 girtin. Destwerdana li 52 çalakî daxuyaniyên çapemeniyê û mîtîngan, avêtina ser 46 saziyên siyasî. 2004 2 kuştinên ku jer nediyar, 47 kuştinên bêdaraz, 843 işkence û muameleyên xirab. Birîndarkirina 213 kesan di xwepêşandanên civakî de 6391 bin çavkirin, 774 girtin. Destwerdana 24 daxuyaniyên çapemeniyê, xwepêşandan, çalakî û mîtîngan. 2005 213 kuştinên ku jer nediyar, 24 kuştinên bêdaraz, 79 işkence û muameleyên xirab, 4956 bin çavkirin û 515 girtin. 4 kuştinên dibin çavande. 2006 5506 bin çavkirin, 1545 girtin, 44 kuştinên bêdaraz. Mirina 12 kesan û birîndarkirina 869 kesan ji ber êrişên polîsan, qetilkirina 32 kesan û birîndarkirina 45 kesan bi guleyên polîsan, rasthatina 708 kesan li îşkence û muameleyên xirab. 2007 2 kuştinên ku jer nediyar, 29 kuştinên bêdaraz, dibin çavan de 5 mirin, bi giştî 687 işkence û muameleyên xirab, 7197 bin çavkirin, 1440 girtin. 2008 29 kuştinên ku jer nediyar, 33 kuştinên bêdaraz, 8 kuştinên dibin çavan de, bi giştî 448 işkence û muameleyên xirab. 11002 bin çavkirin, 2347 girtin, li dijî 64 nûnertiyên partiyan, 35 avahiyên komeleyan û 4 sendîka û odeyan serdegirtin û êrişên polîsan. 2009 36 kuştinên bêdaraz, 1835 işkence û muameleyên xirab, 7718 bin çavkirin, 1923 girtin. 2010 12976 bin çavkirin, 23573 bin pêkirnên mafan pêk hatin. Tenê li Bakurê Kurdistanê 3706 kes hatin bin çavkirin. 987 girtin, 741 işkence û muameleyên xirab pêk hatin. 2011 310 kes dibin çavan de, 517 kes li derve, 724 kes di girtîgehan de, bi giştî 3252 kes rastî işkence û muameleyên xirab hatin. 102 kes ji aliyê polîsan ve rastî gefan hatin. Di encama êrişên polîsan yên li dijî xwepêşandanan de 1425 kesî jiyana xwe ji dest da, di encama êrişa polîs û hêzên taybet de 58 kes hatin qetilkirin. Di sala 2011 de 12685 kes hatin bin çavkirin, 2922 kes hatin girtin. AKP ku ji ber serkeftinên wan yên di şer û terora li dijî gelê Kurd de polîsan xelat dike, tenê bi vê yekê namîne. Di demên dawî de bi guhertinên pêk anî lêçûnên ji bo wezaretên parastinê, îstîxbarat, sekreteriya MGK û gelek saziyên din yên şer ji raya giştî hatin veşartin.